Birêz Mihemedê Mûsê dema we xweş be. Yanî îro wekî partiyeke Kurd li Rojavayê Kurdistanê, Bakur û Rojhilatî Sûriyê hûn çawa li van hilbijartinan dinêrin ku îro li heremên di bin kontrola hikûmetê de hatin lidarxistin? Keko bi rastî ne çîroka hilbijartina tenê lê ev kî ne ev ê van hilbijartina di hundirê vî welatî de wê pêk bînin. Ev kî ne îro hikûmdariya Sûrî dikin. Ev sîstema ku vî welatî bi rê dibe ev kî ne. Divê em vê nas bikin û li gor wê jî em ê fêm bikin îca ev hilbijartin çi ne. Ême wek Partiya Çep ji destpêkê de me nerînê xwe dan xuyakirin. Ji wexta ku Colanî hat ser hikûm di bin navê Ehmed Şerih û Cebhet Nesra di bin navê HTŞ'ê û Heyet Tehrîr Şam de wê çaxê wek Partiya Çep a Kurd li Sûriya me daxuyaniyek da û me bi gelek zelalî got ne ev in ê ku hikûmdariya Sûrî bikin wek rengê pêwîst li ser enqabê îstibdadê. Îstibdadek çû lê îstibdadek li dû wê jî hat. Ne meqûl e ebeden û me nikarîbû xwe qanî bikira perçek ji Munezemat El Qaîde, rêxistinê Qaîdê wê di hundirê Sûrî de dewletek medenî ava bikin û ew pirsgirêkê mezin di hundirê vî welatî de, siyasî, îqtisadî, îctîmaî, meselê demokratî, pirsgirêk û dozê mukewînatê di hundirê Sûrî de bi hemû rengê xwe û xelfiyatê xwe etnî, dînî, mezhebî me zanîbû û ême ebeden me nikarîbû xwe di wê baweriyê xista ku ev ê pirsgirêkê vî welatî çareser bikin. Mesela hilbijartinê bi rastî em naxwazim vê meselê gelkî dirêj bikim, meselê hilbijartinê îro di hundirê Sûrî de. Bi rastî yanî emrê min zêdeyî 70 salî, 73 sal e. Temen dirêj be mamoste. 55, 6, 7 sal ez di hundirê siyasetê de me. Ev rengê ana di Sûrî de Colanî û taqimê xwe dixwazin cîbicî bikin di bin navê no hilbijartinê teşrîî, zagonî, bi rastî evaya min nebîstî li tu deverê dinyayê çêbûne û ev heqîqa ke li deverna bi teyîn çêdibe, dibê wela evaya meclisa teşrîî ye 20, 100, 50, 70 kabine li gor wî welatî 200 karin bi teyîn ji xwe bînin di hundirê hinek haletê istisnaî de. Lê tu were di welatekî de gi tiştek di hundirê wî de nehatîn çareserkirin ji bilî bi tîfaqek dewlî eqlîmî nîzamê gi 50 sal zêdetir ev welat hukm kir ew dan alîkî. Colanî anîn Colanî ew pirsgirêkê hundirê vî welatî çi jê çareser kirî. Colanî yanî ew qebda wî emelî û seytara wî li ser hemû navçeyê di hundirê Sûrî de nebûye. Rojavayê Sûrî ne seytara tam e, Colanî destê xwe dananî ser. Di başûrê Sûrî di menatiqê Dirûza de îro Colanî tişkî wî di wir de tune. Bakur Rojhilatê Sûrî, Reqa, Hesekê, Rîf, Gundewarê Dêra Zorê tiştekî Colanî tê tune. Ev hilbijartinê bi vî rengê hanê wê 200 mureşeh bin, berbijêr bin û ji vî dusidî wê 70 Colanî yanî wek bi erebî dibê ethulthul muettel ew thulthê muettil Colanî destê xwe dihişt sibê çi biryar bê stendin wê bê ev nebû ji bilî êk heta bi hilbijartinê jî derkevin pirrê wan ê Colanî ne. Belê. Birêz Birêz Mihemedê Mûse yanî niha we dît berî niha Ehmed Şerah çû Neteweyên Yekbûyî û em dibînin gavên wî ji hêla welatên cîhanê ve tê pîrozkirin. Wê çaxê wê qedera Kurdan û hemû neteweyên din çi be eger ku em dibînin bi rastî çû Neteweyên Yekbûyî daxuyanî da û wekî gaveke dîrokî bi nav kirin. Rast e tiştekî wilo heye lê ê min qenaeta min ew hêzên navnetewî ne wî pîroz dikin. Jêr dibêjin em ê yekê bidin te muqabilî yekê. Colanî qena ji ber du xeyar heye. Colanî teswiyak emnî tetbî îtîfaq bi Îsraîl re bike û di wet'ê daxilî de ka wê çi karî bike. Colanî mesela wet'ê daxilî û hundirê Sûrî wek min got ev pirsgirêkê îro di dehê sala di ehdê nîzamê berê û ana ketine ser hevdu Colanî nêzîkî wan nabe. Taban giva şekerê mîr ser Colanî heye. Colanî meşrû'ê dewleta Tirkî ye. Meşrû'ekî sinnî tund e. Tirkiye li paş wê yî û ev her dinyê tevdîn tên bêtir tê naskirin. Lê a a herî muhim li hêzên navnetewî Amerîka û hilefayê xwe û gelek wek dibê alîgirê wan dextê lê dikin ku karibe eleqatê xwe bi Îsraîl re vegerîn wek berê û emnê û ewlehiya Îsraîlî biparêze. Di vir de di vir de ez yanî ez di vir dixwa Kurd wê çawa bikin? Pêkhateyên din gerek çi bikin di vî warî de? Ê me yanî qenaeta me û li gor dengê tê me û daxuyaniyê derdikevin û teşkîlatê siyasî û eskerî yanî li li her wek dibê herêmekê û mentiqakê çi li rojavayê Sûriya di nav taîfa elewî de û çi başûrê Sûriya di îro dirûz herekak neşit û gelekî muhim dikin û çi li bakur rojhilatê Sûrî di baweriya min de ev pêkhatê hanê. bi hemû xelfiyatê xwe yî netewî yan dînî û mezhebî. Le'nû tişkî colanî gavekê bi alî wan dibavêje navêje. Yanî dijîtiya vana tev da dike, dijminayê dike û bi talî yanî dimeşe di ticayek nû wan tune bi, tune bike û nîzamek, sîstemek gi karibe yanî yekalî, bîmena Cebhet Nesra û bes. Ji bo vê yekê ez dibêjim Kurd, Elewî, Sunniyê Elmanî, Demokratî xwe dibînin, Durzî, Suryanî, Ermenî hemû pêkhatê di hundirê vî welatî de. Pêwîst e destê xwe bidin hevdu. Di merhela gelekî deqîq û zehmet weke merhela a ne em têr derbas dibin. Bi yek deng, bi yek reng berê xwe bidin Colanî û bêjin tiştê ji Sûriya tê xwestin ne ev e, tu şaş der û tu xelet der e. Û divê yanî xwe hazir bikin ji merhelak di baweriya min de wê zehmetiyê wê hebin. Yanî Colanî wê bixwaze. Di riya qem'ê re, di riya çek û silahê xwe de bi alîkariya Tirka wê bixwaze îrada van mileta û van gela û van pêkhata di hundirê Sûriya bişkîne. Di baweriya min de îrada xelkê me naşkê. Îrada gi 15, 14, 15 sala beramberî wek dibê nîzamekî îstibdadî, qem'î gi gi xwîn li cem wî a herî rehet bû, karîbû beramberî wî bisekine Wê ekîd li ber Colanî û Cebhet Nesra wê neşkê. Miletê me xwedî îrade ye û ez taybet dibêjim Kurd xwedî îrade ne, xwedî tedhiyat in, xwedî şoheda in. Yanî nêzîkî 15,000 navên hedeha heta 15 de belkî tiştekî wilo deqîq nav destê me tune. Hatine danîn 25,000 birîndar bê nik bê dest bê çav xwedî ehatê mistedîm ew jî wek dibê li ser riya azadiyê û xebat û têkoşîna xwe kirin û bi talî yanî wezekî zehmet îro tê dijiyan dikin. Miletê xwediyê van şohda û van tedhiyata ez bawer nakim li ber hecmakê wek a coranî Li ber hecmakê ev hêzê tundraw yanî ez dixwazim vê tehzîrê ji mileta me, miletê me re û ji hereka me re bêjim. Heger Colanî bi ser keve wê wê şerê îbade dijî Kurda û Durziya û Elewiya bike. Le'nu li cem Colanî em gawir in. Kurd gawir in, Durzî gawir in, Elewî gawir in. Me'a kul esef yanî. Ev hêzên navnetewî çilo lê gudarî dikin, çilo alîkariyê dikin, yanî bi çi rengî wan hêviya datînin ê min di qenaeta min de hêzên navnetewî yek tişt tenê di bîra wan de ye di vê merhela han de. Ew zanin Colanî nikare dewletek medenî ava bike û nikare ev jî qebûl bike lê Colanî jê tê xwestin Tatbî'ê bi Îsraîl bike. Ê me yani fêm kirin. Tatbî'a bi Îsraîl re 90% ji Ereba kirî. Em ne dijî wê ne. Yani em ne dijin. Bi mana no walla bû eqliya kevn û Îsraîl û Sahiyûniye û nizanim çi ila axirî em nebûyî mentiqî di vê merhelê nêzîk dibin. Bûyî waqi'a ku divê her kes qebûl bike. Ema Colanî bi zat li ser hesabê mukewînat û pêkhatê di hundirê Sûrî de û miletê hene û di nav wan de Kurd wek mukewinekî reîsî û esasî û xwedî hêz û wek dibê xwedî îmkaniyat û xwedî rêxistin û xwedî artêşek herî mezin yanî wextê bi vî rengê hanê Di baweriya min de miletê me wê nesekine wê berî cebata wê wê bi xurtî jî wek dibê berxwedana xwe û miqama xwe bikin. Hemedê Mûsê Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê. Gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn. Helwesta xwe bi rengekî zelal derheqê gavên ku têne avêtin bi me re bi parve kir. Spas ji we re jî.